106 gelî temaşevanan. Ayeteke zeh balkêş e. Rabbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum müşrikune. Ve ma yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum müşrikune. Sadakallahul azim. Mana vê çi ye? Dibe zafê mirova, pirê mirov û însana îman û baweriyê bi Allah Teala nayênin, îlla ku îmanê tênin jî muşrik in. Îman û baweriya wan bi Allah Teala heye. Hebûna Allah Teala qebûl dikin, lê belê şirîka ji Allah Teala re çêdikin, muşrik in. Ê Allah Teala jî şirkê qebûl nake. Wela yuşrîku fî hukmî aheden. Allah Teala di ayeteke dinê de dibêje Allah ti kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Lê mirov zehfê mirova çi dikin? Şirîka ji Allah re çêdikin. Allah dibê ez kesî di hukmê xwe de di hakimiyetê de ez kesî nakime şirîkê xwe, ez şirîka qebûl nakim ku hinek bi min re hakimiyetê bikin, li hember qanûnê min qanûn û nîzama çêbikin, heqê qanûnçêkirinê, îlehtiyê û rebbîtiyê ji min bistînin, ji xwe re bibin, ez vî nadime ti kesî. Ev radibin çi dikin şirîka ji min re çêdikin, hakimiyetê dikine destê xwe de, îlehtiyê û rebbîtiyê ji xwe re îdîa dikin. Allah ti kesî nake şirîk di hukmê xwe de. Di ayeteke dinê de Suretê Luqman ayeta sêzdeha de jî weke ku Luqman ji kurê xwe re şîret kirî goya buneyya la tuşrik billahî Ey kurkê min o, ey lawikê min o şirîka ji Allah re çêneka, ti kesî di hukm de neke şirîkê Allah. Lewra inne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin e. Şirk zulmeke mezin e. Yanî zulm çi bû? Tu heqê yekê ji yekî bistênî. Ê em li vê derê behsa zulma mezin ku şirk e wextê ku dikin em çi ye? Meqsed jê ku hinek însan radibin zehfê wana zulma mezin dikin yanî şirîka ji Allah re çêdikin yanî hineka dikine şirîkê Xwedê heqê Xwedê ji Xwedê distênin. Heqê Allah Teala ku çi bû? Hakimiyet bû. Ku hakimiyetê bikê, qanûna çêkê, emr û fermana bikê. Heqê Allah Teala çi bû? Îlahtî û Rebbîtî bû. Yanî îlahtî ji wî tenê re bû, hinek ji xeynî wî xwe dikine îlah, dawa îlahtiyê ji xwe re dikin. Yanî dibê bila însan ji emr û fermanê me re, ji qanûn û nîzamê me re îtaatê bikin. Weke Firewn digot ez îlahê we ma, Firewnê Misrê digot ez Rebbê we ma, îlahtî û rebbîtiya ku ji Allah tenê re ya, ew wî ji xwe re îdîa dikir. Bi çi manayê digot ez îlahê we ma, ez Rebbê we ma? Bi mana ku yanî ez ê hakimiyetê li we bikim, ez ê emr û fermana qanûn û nîzama ser serê we çêbikim. Ha niha jî û hingî jî, berê jî û niha jî. Ji xwe êdî niha zehftir, zehfê îmana, zehfê însana îmanê bi Allah nayênin, îlla ku tênin jî şirîka ji Allah re çêdikin. Temam, hebûna Allah Teala qebûl dikin. Dibê wî me xuliqandiye, vê dê qebûl dikin. Dibê wî erd û asîman xuliqandiye, vê dê qebûl dikin. Dibê ew baranê ji me re dibarênê, rizqê me didê me, dexlê, geya, team, fêkî, şînayiyê geya ji me re şîn dike. Ev vê dê qebûl dikin, ne got qebûl nakin. Lê ev îmana bi vî rengî, bi vî şeklî, ev baweriya bi vî şeklî wan xilas nake. Vê hebûna Allah Teala qebûlkirin bi tenê ne kafî ye, ne bes e. Divê ku em bêjin La îlahe îllallah, ji wî pê ve tu îlahê heq nînin. Bê çawa em dibêjin ji wî pê ve xaliq nînin? Yanî ji wî pê ve tu kesî kaînat nexuliqandiya, di xaliqiyetê de şirîkê wî nînin, eynî wilo divê ku em bêjin di hakimiyetê de jî şirîkê wî nînin, di îlahiyetê de jî şirîkê wî nînin. Îlahtî ji wî tenê re ya. Îlahtî ji wî pê ve ne heqê kesî diya. Rabbîtî ji wî pê ve ne heqê kesî diya. Êdî zafê însana halê hazir li dinyayê şirîka ji Allah re çêdikin yanî hakimiyetê ji Allah distênin, heqê hakimiyetê û yonetimê, heqê qanûnçêkirinê, emirkirin û fermankirinê ji xeyrî Allah didine însan ne weke xwe. Hinek însan radibin dibê hakimiyet ji me re ya, yonetim ji me re ya, miletê dinyayê bi yek carê dibê layiqliq yanî dibê bila Allah eleqa xwe me newênê, dibê demokrasî yanî dibêjin bila hakimiyet û yonetim û qanûnçêkirin ji milet re bê, milet jî ji xwe re wekîla rake, ev wekîlê milet bila ji dêla milet Qanûn û nîzama çêkin, tijna serbest bikin û tijna yasax bikin. Allah Teala dibê înîl hukmu îlla lillahî. Dibê hakimiyet ne ji ti kesî re ya îlla ji Allah re ya. Ê qanûnê dinyayê, dewletê dinyayê, zehfê însanê dinyayê hemû dibêjin çi dibê demokrasî. Yanî hakimiyet bê qeyd û şert ji millet re ya. Yanî bila millet Hukm bike, tişna serbest bike û tişna yasak bike. Emr û fermana bike. Allah Teala vê qebûl nake. Allah Teala di ayeteke dinê de wiha me hişyar dike, dibê Ela lehul xelqu wel emru. Ela dibê baldar bin, hişyar bin. Ji Allah tenê re ya, xulqiyet jî ji Allah tenê re ya. Yanî çêkirin, çêkirina kaînatê û tiştê di kaînatê de jî ji Allah tenê rê ne ji ti kesî dî re ya. Wel emru û emirkirin û fermankirin û hakimiyet û qanûnçêkirin jî ji Allah tenê re ya ne ji ti kesî dî re ya. Lê îro zehfê milet çi dikin? Xaliqiyetê ji Xwedê nastênin. Di vir de îtîrazê nakin, dibê temam xaliqiyet çêkirin ji Allah tenê re ya, lê emirkirin û fermankirin û hakimiyet û yonetim û qanûnçêkirin ji xeynî Allah dibê ji milet re ya, ji me re ya. Didine serok û mezin û pêşîvanê xwe. Allah Teala vê qebûl nake. Kesê ku bê layiqliq, kesê ku bê demokrasî ew şirîka ji Allah re çêdike. Her çiqa hebûna Allah Teala qebûl bike jî bi vê nake nabê bawermend, nabê mu'min. Ew dibe muşrik. Muşrikê Mekkeyê jî kafirê di zemanê pêxember de jî aleyhîsselatu weselam, muşrikê Mekkeyê jî hebûna Allah Teala qebûl dikirin. Wa jî navê Allah digot. Wa jî digot Allah heye. Di gelek ayetê Quranê de Allah Teala vê meselê wiha ji me re têne ser ziman. Dibe ya Muhammed وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ Heger tu ji wa bipirsî, heger tu ji va muşrika bipirsî, ma kê erd û asîman xuliqandiya? Ew ê bibêjin Allah xuliqandiya. Mesela qebûl dikin. Mesela hebûna Allah qebûl dike û qebûl dike ku Allah erd û asîman xuliqandiya. Mesela digel vê îtîrafa wa, digel vê bîr û baweriya wa jî Allah Teala ji wa re gotiye kafir, Allah Teala ji wa re gotiye muşrik. Di ayeteke din de dibe ya Muhammed tu ji wa bipirsê ma kê baran barandiye ji ezmana? Kî dexlê şîn dike, geya û taam û fêkiya şîn dike, kî rizqê we ji erd û ezmana didê wa, wê bibêjin Allah didê. Mesela ev bawerkirina bi vî şeklî tenê wan nake ehlê îman û xilasiyê, wan nake bawermend. Digel vê qa îtîraf û bawerkirina wan jî Allah Teala ji van re dibê hûn muşrik in, ev kafir in û muşrik in. Haydî sûretê Yûsif ayeta 106 a Rebbê alemê me li ser vê hişyar dike. Dibê wema yu'mînu ekseruhum bîllahî îlla wehum muşrîkûn. Zehfê mirova îman û baweriyê bi Allah Teala nayênin Îlla ku tênin jî a muşrik in. Yanî şirîka ji Allah re çêdikin. Îro zehfê însanê dinyayê muşrik a. Çiqa. Bê em hebûna Allah Teala qebûl dikin jî dîsa muşrik in. Çiqa bê el mêj jî dikim, kelîma şehadetê jî bêjê lê radibin şirîka ji Allah re çêdikin. Nizanê ku mana kelîma şehadetê Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah mana wê ev e ku ji Allah pê ve tu îlahe qebûl nakim. Ya mana la îlahe îllallah çi ya? Ji Allah pê ve ez îlahe qebûl nakim. Yanî îlahê heq Allah tenê ya. Yanî mana vê çi ye? Ji xeyrî Allah gelekê ku dawa îlahtiyê dikin, dawa Rabbîtiyê dikin hene wê hebin, divê ku em wan îlahê sixte, wan Rabbê sixte red bikin. La îlaha mana vê çi ye? La îlaha yanî ji Allah pê ve ez tu îlaha qebûl nakim. Îlahê batil zaf in. Ji xeyrî Allah ê ku dawa îlahtiyê dikin, heqê qanûnçêkirinê ji xwe re yan ji hine dî re însan ne weke xwe re qebûl dikin, avana em red dikin, em îlah dikin ê wilo zaf in em wan red dikin. Ji xeyrî Allah tenê em heqê îlahtiyê didine Allah tenê. Kê ji xeyrî Allah dawa îlahtiyê û Rabbîtiyê bike ew dibe taxût. Weke Fîrewnê Misrê digo Ma elîmto lekum min îlahin xeyrî, Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine wey din hebin. Îlahê we bi tenê ez im, ji min pê ve tu îlahê we nînin. Carne din jî Firewn digo Ena rabbukumul a'la, Ez Rabbê we yî herî bilind û mezin im. Ava li vê dirê Firewn digo ez îlah im û ez Rebb im. Lomanê Allah Teala ji Mûsa û Harûn re got, Îzheba îla Fîrewna înnehu taga. Got herne ba Fîrewn ey Mûsa û Harûn. Herne ba Fîrewn muheqeq Fîrewn tuxyanî kiriye, bûye taxût yanî heddê xwe derbas kiriye. Taxût mana wê çi ye? Ê ku ji heddê xwe derbas dikin. Yanî ne heddê wa ye û derbas dikin, ne heqê wa ye û ji xwe re îdîa dikin. Firewn çawa bû taxût? Firewn çawa heddê xwe derbas kir? Got ku ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Dawa îlahtiyê û Rebbîtiyê ji xwe re dikir. Yanî hakimê we, yonetîciyê we, qanûnçêkerê we ez im. Ha îro jî ê ku dawa îlahtiyê û Rabbîtiyê dikin zaf in. Evana kî ji xeyrî Allah Teala dawa îlahtiyê û Rabbîtiyê ji xwe re bike yanî heqê qanûnçêkirinê bike destê xwe de ew dibe îlahekî sixta, ew dibe Rabbekî sixta, ew dibe taxût. Divê ku em misliman jî ewil Em taxûtî red bikin înkar bikin. Sûretê Beqere ayet 256. Rabbê alemê dibê Wemen yekfuru bittaxûtî we yu'min billahî feqed istemseke bil urwetil wusqa lenfisame leha wallahu semîun elîm. Kî ku taxûtî red û înkar bike û îmanê bi Allah Teala bênê Ewî xwe bi qulpeke wilo asê girtiye ku qutbûn jê re nîne. Naxwe dibe ku bawermend taxûtî red bikin înkar bikin. Kî li ser erda Allah Teala dawa qanûna çêkê ew dibe taxût, dibe ku em wî taxûtî red bikin înkar bikin. Rebbê alemê qanûna xwe anayasa xwe şiyandiya. Ev Quran hatiya ji bo ku di nav însana de hukum bike, bibe hakim. Bibe anayasa û qanûn. Kesê ku bi vê qanûnê emel neke, Wemen lem yehkum bîma enzelallah feulaike humul kafîrûn. Allah Teala dibê kesê ku bi vê qanûnê hukum neke, hakimiyet û yönetimê bi vê neke, zidî qanûna Allah Teala qanûn û nîzam û sîstemeke din çêke, berê însana bidê vê qanûn û nîzama sixta, ew kafir e. Belê gelê temaşevanan. Gelê temaşevana weşana me ya zindî disekinê em ê li vê dirê bidine sekinandin û careke dî vekin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê.